Jinên li Sudanê ji Nîsanê vir ve bi piranî bi hejmarên gelek zêdetir ji zilaman beşdarî xwepêşandanan dibin. Lê niha gelek jin dibêjin piştî daxistina Ömer el-Beşîr goh nayê dayîn fîkarên jinan. Di piraniya xwepêşandanan de ji mêran pitir jin hebûn. Heta piraniya girtiyan jî jin bûn. Lê niha ji bo jinan di asta temsîlkirinê de kêmasiyek heye. Bo min wek femînîstekî ez femînîstên ku dikarin di hikûmetê de nûneratiya min bikin nabînim. Jin hene lê ew pirsgirêkên jinan temsîl nakin. Piraniya jinan di SP'yê de ku yek ji sendîkayên kedê yên serekeyê ku li pişt hêzên opozîsyonê tên temsîl kirin. Lê ew jî nebawerin ku ka ew ê di hikûmetê de bi dadmendî werin temsîl kirin. Temsîlkirina jinan dê pêvajoya biryargirtinê ya dê dema şorişê de lawaz bû. An ku jê asta ku me hêvî dikir kemtir bû. Aman cema ew bû ku 50% temsîla jinan lê hikûmetê hebe. An jî herî kêm 40% be. Lê ev pêk nehat. SPA kabul dike ku temsîla jinan kêmtir e, lê berdev dibêje tekoşîna bo temsîla wek heviya jinan ya di hikûmeta Sudanê da ew ê dem bigire. Divê her jin xebatê ji muwafê xwe bike û xwe temsîl bike. Em jî piştevaniya wan dikin. Di SPA da em dikarîn li gel femînîst û rêxistinên civaka sivîl kar bikin ji bo afirandina sîstemekî wiha ku ji bo her kesî guncayî be. Dema gelek rêberên zilam di xwepêşandanên destpêkê de hatin girtin jinan rêberî ya tevgerê ya li kolanan kir. Lê jin dibêjin dema ku zilam vegeriyane hewildanên jinan pir nedane ber çavan. Dema ku ew hatin berdan em wan hêbetî û ji bo sedemên min ku ez nikarim fêm bikim ew carek tin vegeriyan rêberatiya opozisyonê. Koko yendin dibêjin ji dema destpêka şerîatê ya 1980yan vir ve binpêkirina mafên jinan bertek û daxwazên wan gûr kiriye. Tiştê ku jinê Sudanê ev 30 salin ji ber êş dikişînin ji hêla polîtîk, civakî û aborî ve ji dema serxwebûnê vir ve dikişînin. û sedem serveriya çanda-olî, îdeolojiya totalîter û nebûna azadiyê ye. Herçend li Sudanê peymanek siyasî bi avayek nefermî hatibe îmzekirin jî gelek jin dibêjin heya ku dengê wan neyê bihîstin ew ê nesekinin.